Seranserî parêzgeha Duhokê serjimêra bûyerên hatinoçûnê gihiştiye 1139 rîdana bi hemî cûrên xwe ve. Ev ji pêkthêtin, şilêkdan 771 rîdan, wergeriyan 166, lêdana kesa 197, trompêlên hatîne sotin û ji nav birin li sala derbasbûrî 2017 5 rîdan bûn. Serjimêra miriya o kesê giyanê xwe ji dest da mixabinî ve hêviya ji Yezdanê pak û dilovan dixwazîn biheşta berîn şad bitin û sala 2017 151 welatî giyanê xwe ji dest dabûn, ji wana 104 regezê nêr her wesa 47 regezê mê. Her wesa jimara birîndara ew kesanên kêm endametî û dîsan endamê leşî ji dest dayîn û bi sextî û dijwarî birîndar bûne li sala derbasbûrî 1746 welatî bûn. Ji wana 1297 regezê nêr, 449 regezê mê. Hekem berawirdiyekê bikin digel sala pêşû çingî sala 2016 1180 bûyer peyda bûn. Ev sal digel sala par 41 rîdan kemtir bûyne wek serjimêra trafîkiya bûyerê hat û çûyê.